Tê bijî me nêvê bikirin. Çawa? Fêm nekim. Kuro nemane lo. Ha ev Salih ya hinê. Erê. Ez hatim min diriyê te xist. Tamam. Tê ji min kirî? Na. Gelek baş e. Tu dikarî avê têxî tê de û tu dikarî pê vexwî jî. La lo. Wallah tu dikarî pê serê xwe bişî, kuro heta dikarî pê herî xarciyê jî. Xwedê kî. Wallah elazîm tu dikarî pê şînî xwe û fîkî xwe jî bişî. Tê ji min kirî? Na. Ez nakirim. Eslî ye û markê û ji Keneda hatiye. Tê ji min kirî? Na. Gelek kara tu dikarî pê bikî û gelek xelkê jî jê biriye. Wallah. Wallah tê ji min kirî? Na. Te bi serî ciya xwe bavê xwe bikî ji min kirî. Min navê. Ji bo Xwedê lo. Kuro ma selahiya min e. Ma ma ez bê aqil im ez ji te ji te bikirim. Ya em bêjine te min nimone lo. Xwedê mala te xira ke û ava neke. Te şixul jî ber çavê min reş kir. Hew ji te re cihê şerîkê û here bila te bidin fêhmkirin.